Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn silav rehmet bereket dilovaniya Xweda li ser we tevan be gelî heval û hogirên hêja gelî xwendevan û şagirtên bi romet. Gelî hevalan bi izn û destûra Rebbê Alemê piştê xwendina kitaba Emsîle û Binayê em ê dest bi kitaba Ewamilê Bergewî bikin. Melûmê we ye gelî hevalan di piraniya medresan de piştê kitaba Emsîle û Binayê Ezî tê xwendin. Lê ji bo ku Ezî kitabekî hinekî heşk e û hinekî giran e ji xwendevanên nû re, ji feqiyê nû re hinek alim kitaba Ewamilê Bergewî didene xwendin, lewra kitabekî pir hêsan e, pir rehet e û pir xweş e ji bona xwendevanên nû û li gor asta wan e, li gor seviya wan e. Piştî xwendina vî kitabê êdî kitaba Eziyê ji wan re rehet û hêsan têtin. Ji bona wî qasî gelê hevalan hinek alim Beriya xwendina kitaba Eziyê de kitaba Ewamilê Bergewî didene xwendin ku ew jî di derheqê ilmê nehwê de ye û nivîskarê vî muellifê vî kitabê gelê hevalan El Îmam Muhyeddîn Muhammed bin Bîr Elî bin Îskender el Berkewî Rûmî. Îmam yanê alimekî ku iqtîda pê hate kirin, alimekî mezin bû, Muhyeddîn ku leqeba wî bî, Muhyiddîn yanî ihyakerê dînê ku dînê sax dikir yanî dînê di jiyana xwe de di heyata xwe de dida nîşandan û rastiya dînê bi însanan dida fehmkirin. Muhammed ku navê wî Muhammed bû bin Bîr Elî kurê Bîr Elî bî, Bîr Elî jî bin Îskender kurê Îskender bû. El Berkewî ku xelqê Berkewiyê bî an Bîrkewî lê meşhûr Berkewî ye ku tê gotin navê cihekî girêdayê bajarê Aydînê ye. Er Romiyê ku irqa wî jî nîjada wî jî Rom bî. El Muteweffa 981 Hicrî. Evî alimê zana alimên amil di sala 981 Hicrî de koçî da wefat kiriye hezar hezar rehma Xweda li gora wî be Xwedayê Teala me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke înşeallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ecmain. Elhemdu çiqas hemd hene, çiqas pesin hene, çiqas spasî hene. Çiqas wesfên qenc û baş hene, tev lîllahê, tev xasê Xweda ne. Yanî Xweda tenê layiqê tevayê pesnan e, tevayê spasiyan e, tevayê wesfên qenc û baş in. Ew Xwedayê Rebbîl Alemîn ku aferînerê, xaliqê, terbiyekerê tevayê alema ye. Ku meşhûr 18,000 alem hene, xweyê tevan, xaliq û aferînerê tevan Xweda ye. Ew Xwedayê ev qas mezin, layiqê tevayê pesnan e, layiqê tevayê wesf û qencê baş in. Çiqas wesfê qenc û baş hene tev layiqê Xwedan in. Çiqas spasî henin, çiqas sene henin tev layiqê Xwedan in. Wesselatu rehmet û bereket, wesselamu selamet û emniyet û ewlehî ala Muhammedin li ser Hezretê Muhammed Mistefa be aleyhi salatu wesselam. Û alîhî li ser eqrebay wî nînîs ku ji Benî Haşemî, Benî Mutalibiyan in, an we alî em dikarin temîn bikin, yanî giştî, gelemperî bikin, bêjin li ser tevayê ummeta wî be, ecmeîn li ser tevan be. We ba'du piştê hemd û selewatan. Fe'lem bizane. Ey feqî, ey şagirt, ey xwendewan. Vî bizane ennehu la budde li kulli talibê me'rifetil i'rabê min me'rifeti mi'eti şey'in. Bizanbe lazim e şe ennehu şenuhal ew e, rewş ev e, durum ev e, la budde lazim e li kulli talibê me'rifetil i'rabê ji bona tevayê Talibê yanî ew ê ku daxwaziya naskirina erabê dike, ew ê dixwaze erabê binase, nas bike. Erab çi ye gelê hevalan? Îxtîlafa axirê kelîmê ye. Yanî ku dawiya kelîmê diguhere, carinan zêr, carinan zeber, carinan pêş, an carinan du pêş tê, du zêr tê, du zeber tên ku axirê kelîmê diguhere, ew ê ku dixwaze Îxtîlafa axirê kelîmê nas bike ka çawan diguhere û divê bi çi ewayê bibe, lewra muhim e, giring e ku mirov î'rabê nas bike gelî hevalan, lewra ku mirov î'rabê nas neke mirov şaş dixwîne, îca ew kesê ku dixweze î'rabê nas bike çi lazim e jê re min me'rîfetê mî'etê şey'in. Naskirina sed tiştan, divê sed tiştan nas bike da ku xweşik e'rabê jî nas bike. Yanî gelê hevalan liha nuqtekî, xalekî pir hesas û pir giring û muhim heye ku ew jî ev e, naskirina e'rabê ku gelek muhim e. Ê ji bona ku meriv erabê jî nas bike, divê meriv sed tiştan nas bike û rind bizane. Ew sed tişt çi ne? Ev in gelê hevalan. Sittûne minha tusemma amilen ve selasûne minha tusemma me'mûlen ve eşeretun minha tusemma emelen ve i'raben. Sittûne minha 60 heb ji wan sedan gelê hevalan. Ew ha dizivire bal sedê ve. Min ha ji wan sedan tusema tê navdayîn, tê gotin amilen. 60 heban ra amil tê gotin. Ji wan sedan 60 hebî wî amil in gelî hevalan. Amil ev ê emel dikin, ev ê kar dikin, ev ê bandorê dikin di tiştekî dinê de. Ve selasûne minha suh heb ji wan sedan gelî hevalan tusemma me'mûlen tê gotin tê navdayîn me'mûl. Me'mûl ev ê ku emel lê hatiye kirin, ev ê tesîr lê hatiye kirin. Mesela inne zeyden gelî hevalan. Heval ha amil inne ye. Inne emelê kiriye. Di çi de? Di zeydenê de. Zeyden jî bî me'mûl. Yanî zeydenê xistiye du zeber. Yanî bêjeya kelîma zeydenê re me'mûl tê gotin. Ney re jî amil tê gotin. Lara wî emelê kiriye, emel li çi kiriye? Li zeydenê kiriye. Zeyden jî bî me'mûl. Ve eşeretun minha deh jî ji wan sedan gelê hevalan tusemma emelen ve eraben ji wan re tê gotin emel û erab. Yani ew du zeberê ku li ser zeydenê çêbûye, xuya bûye gelê hevalan, ew erab e. Ev ew axirê kelîmê ye. Jê re tê gotin erab. Di înne zeydenê de gelê hevalan her sê tiştê me jî pêk hat. Înne amil e, zeyden ew kelîme yanî ew bêje me'mûl e. Ew her du zeberê ku li ser zeydenê çêbûye ew jî e'rab e. Va bî ax, ixtîlafa axirê kelîmê. Ew axirê kelîmê ku li wê bîye du zeber, ew bi sebeb ixtîlafa ewamilan çêbûye. Yanî li wê bi înneyê, bi bandora înneyê li wê ew du zeber jî hatiye li ser dawiya Kelîma bêjeya zeydenê înne amil e, zeyden ew kelîme tev me'mûl e, ew du zeberê ku li ser zeydenê xuya kiriye, çêbûye, ew jî hem emel jê re tê gotin, hem jî i'rab gelî feqiyên hêje û bi rûmet. Fe ubeyyinu leke. Fe piştî ku te vana rind zanî, xweşik zanî, ey xwendevan, ey kesên ku tu dixwazî hîn bibî. Fe ubeyyinu leke ez ê beyan bikim ji te re, ez ê vekim ji te re bi îznîllahî teala bi îzn û destûra Xwedayê Teala hazîhi selasete van hersêkan ku hersê çi ne gelê hevalan ku amil, me'mûl, i'rab an emel. Van hersêkan ez ê ji te re vekim, beyan bikim ka çi ne belê min navê wan kurtayî got, min tenê navê wan got, lê ez ê hinekî vekim ji we re ema ela terîqil îcaz. Ez ê vekim jî li ser riya kurtayî. Yanî bi kurtayî ez dirêj nakim. Ez ê kurtayî ji we re vekim, ji we re bibêjim fî selasetê ebwabin di nava sê baban de, yanî sê feslan de Ez ê ji we ez ê ji te re vekim ey şagirtê hêja û birûmet. الباب الأول في العامل الباب الثاني في المعمول الباب الثالث في الإعراب باب یکمین di heqê amilê de ye ku 60 heb bûn gelî hevalan. El-bab sanî babê duyemîn fil me'mûlê di heqê me'mûlê de ye yani evê emel lê dihate kirin ku ew jî 30 heb bûn gelî hevalan. El-bab salisu babê sêyemîn fil e'rabê di heqê e'rabê de ye ku ew jî 10 heb bûn. Belê gelê hevalan em carek jî îbare bixwînin da ku ji bona we xweşiktir bibe. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi ecmain. وبعد فاعلم أنه لا بد لكل طالب معرفة الإعراب من معرفة مئة شيء ستون منها تسمى عاملا وثلاثون منها تسمى معمولا وعشرة منها تسمى عملا وإعرابا. فأبين لك بإذن الله تعالى هذه الثلاثة على طريق الإيجاز في ثلاثة أبواب. الباب الأول في العامل، الباب الثاني في المعمول، الباب الثالث في الإعراب. خدای دلوبان ذهنکی vekirî ilmekî bi emel û digel ixlasê para we para me tevan bike hezkirina xwe û pêxemberê xwe hezkirina heqê hezkirina rastiyê hezkirina mirovahiyê hezkirina edaletê hezkirina heq û hiqûqê dilê me tevan da şirîn bike me bigerîne ji wan kesên ku xizmetkarê vê dînê pîroz in, xizmetkarê mirovahiyê in, xizmetkarê xweşîtî û aşîtî û biratiya rastîn in li gor dînê pîroz, emanetê Xweda bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.